Ez xwe gundê Avşênê me Ermenistanê tîva 1967 ji dê bavê xwe pîder bûme. Şkol min xilas kiriye gundê xwe Avşênê de 8 sal. Paşê 8 sala min teknîkum xilas kir se dîploma sorme xilas kiriye. Pêşdanîn got dixwazî herî şkola mîlîsê. Min şand Altayskê Kray gorod Barnaul şeherê Barnaulê. Min wira hîn bûm şkola mîlîsa 4 sala. Tîva 80 ne helayê Sovyet helayê hebû. Hingê pey xilasbûna hînbûnê re meriya dişandin her regionek meriya dişandin wekî ku herin bixebtin. Ez hat estandinê wekî ku min şand Primorskî Kray ez hatime vê şeherê Vladivostokê. Piştî têva 2000 du hezarî de ez hatime şeherê Vladivostokê. Issa jî evî şeherî de jî ku biratiya me vira bûye, evî şeherî de bûye. Xwedê min bê cimeta Vladivostokê neke. Ewlin hatime şeherê Vladivostokê vira hebû kampanya me ye Êzdiya, kampanya mezin, kampanya Dîlanê. Em bi wira gişt topî ser hev bûne. Pêş de çend sala xebitîne, pey re em hêdî hêdî herekî me sawa şoxlê xwe vekiriye û heta roja îro jî ewa dî 20 sal e em ev şeherî de dimînin. Tîva 89 sentiyabr mehê ez hatime Vladivostokê de xebitîm pêşî ewlin xebitîm hinekî ugolovnî rozîz paşê derbasî uçiskov û polnomoçin mîlîsayê de xebitîm. Timamî wekî ku hesab ke ez mîlîsê de xebitîm weka 25 26 sal ez xebitîm mîlîsê. Tîva 2008 ez ji vê xebatê çûm û derbasî se şixula bîznesê bûm. Hînbûna min ewlin ya stratejî sewa xanmana çêkirinê bûn. Naka ez derbasî wê xebatê bûme û dixebitim tev mêriya vî şeherî, tev ya kirayê şixulê tama çêkirinê, rê çêkirinê kampanyayê derbas dikim. Çima seba wekî ku cemaetê wekî ku me naka êpêce cemaeta me vira dimîne em tenê nînin weka 120 130 nefer mal hene vira. Tîva 1990 91 çaxê Sovyet bela bû cemaeta me hêsîriyê da bû. Ew ê derecê min neferê malê xwe ji birê xwe, zarê xatiya xwe, metê xwe, xalê xwe min gazî kir anî vî şeherî da. Ev şeherekî baş bû giş xebat hebûn. Min anî wana cîwar kir, cîwar kir ewana ketine xebata da. Dest pê kirin xwe re hêdî hêdî bixebitin. Wexta ez hatime Xabarovskê wî çaxê ez tenê bûm. Îja pey re ew lavira dîsa lawkê kurmanca hatine yê Tilbîsê ne. Em xwe xwe yê Rewanê ne, yê Ermenistanê ne. Îja lawkê me cihalê me vê derê ge xwendî ne, herekî ber dereca ne, ser îşê xwe ne, şixulê wan e baş in. Gelek mijûl dibin alvêrê ve, hinek polîtîkayê mijûl dibin. Ê wisa jî îşê wan a baş e, xebatê baş dikin lawkana. Wan xebata dikin rêva girê dayne, tama çêkirê rêva girê dayne, xebatê sa dikin. Kompleksê logîstîskî ya me xwe xwe heye mezin hetanî 3000 kvadrat e wê derê dixeftin. Îro kampanya me de 1000 merî dixefte. Ya Vladivostokê kampanya me ya vira de îro 1000 merî dixefte. Hînbûn baş e. Hînbûn baş e bona milet. Hînbûn baş e wekî ku milet pêş de diçe. Hînbûn dibe ke ewa dest wê hînbûnê jî û şêx pîrê me digotin bona milet. Hînbûn ne baş e, hûn çi dikin, hûn zarê xwe dine hînbûnê, wê çawa be. Anê gundê me de, gundê me de seba xwendinê çi dikeve, gundê me de gundekî gelek xwendî bû, gundê yalê Çobangermezê yalê Hayastanê. Gundê me gelek xwendî bûn. Lê çi dima bûna keçika, bûna keçikan. Ez nizam milet nedihîştin. Lê naka şikir em divînin. Naka em divînin em derket niha wan Ûrisêtê de wan dewlet wan wan dewleta digerin. Keçikê me jî gelek xwendî hene, hîn bû hîn dibin, doxdir hene, profesor hene keçikê me. Mesela vira şeherê Vladivostokê de ya min het keçikê min jî înstîtût xilas kirine. Ye her du jî înstîtût xilas kiriye. Kurê min jî sê înstîtût xilas kiriye. Vî şeherî de gelek miletê me nas dikin. Em rast e hindik in, em kampa ne ji me me nas dike. Em gelekî nava miletê başqe de nas in. Me gelekî qedrê me nava wan de heye. Vir hene xwendî me jî hene, deputatê me jî hene, organê mezin de polîsê jî dixetin merê me hene, birê me ne, cihalê me ne. Restorana min 12 sal e heye. Restoraneke min e dinê jî ne aqasî şeher de ye, ser rêya şeher e. Ew jî min navê daniye ne Şems, min navê daniye Tav, Sonce. Û Rusî dibên Sonce. Min navê daniye Tav. Ewa jinekî dûr dikeve ser riya ew ye, ser trasê ye. Ev erdê hanê çaxê min ev mal halê hanê hate çêkirinê de min se hesab kir wekî ku zaro nevî hene min hilda wekî ku ev hevzê hanê çêkir seba hevzê melewanî wekî ku avê xwe kin. Isa jî min ev derece, ev dîwarê isa çêkir wekî ku hinekî bîranîn jî hebe, wekî ku ne ku bîranîn seva mayîna min, seva çûkiya min, seva mezinbûna min, emrê malbavanê min, isa jî hibandina milet, hibandina mala me, wekî ku em dihebînin Êzdîxanî, em dihebînin Melekê Taws, em dihebînin Zerdeşt. Ser van deran min sev kir wekî ku ser derî wekî ku ser bikevî malê de qapiyê malê çaxê bikevî wekî ku Zerdeşt ser me re em binê Zerdeşt re derbas bin Zerdeşt ça destê xwe bide ser me de bide ser me de û Me restawanî ke. Esa jî min sevê dîwarê hanê lê kir giliyê Zerdeşt seva hemû axiriya. Hemû dereca wekî ku çi derece jî bî ev giliyê hanê na seva hemûşka jî giliyê namûsê ye, giliyê temizbûnê ye, giliyê kûr û aqil e. Wan her sê Xebera da issa gele tişt merî tê de hatiye tovkirin yekî ku temî emrê hemû tiştî çi dinê de heye ji axiriyê heqa aqûbetê yekî ku hatiye kirinê de van giliya de giş rûniştiye wekî ku hişê temiz, kivriya temiz, dişirbûşbûna temiz, Xebera rind, xebera şîrin, xebera bedew seba hemû dereca, seba hevalan, seba milet, seba komê, seba xebatê, xebera çi û paşê jî çi dişimîş bûy, çi te got, bîrnekî bi şixul bidî dadanê de. Ewa tiştekî gele mezin e, wekî ku ne ku tenê dişimîş bî û bêjî, yekî dişimîş bî, bêjî û isa jî bedew bê kirinê de. Hatim ketime hînbûnê, hînbûna xwe jî xilas kir. Yuridiçiskî Înstîtût. Dest pê kir bixebitim mîlîsê. Paşê hînbûna dida xilas kir ekonomîçiskî vira Vladivostokê. Slêdstvenî Komîtê teze vebû. Derbasî Slêdstvenî Komîtê dibûm. Roja îro îdî. Du hev dikanên me hene. Kar dikim ez û min min çiva dest pê kir du hev dikana we dest pê kir. Niga jî ew çêkiriye dikanê mezin çêkirine mînanî Targovî Center. Aha. Arîn de didim, dixebtin. Rind e îşê me rind e. Tîva 2003 de hatine Ursêtê ji Ermenistanê. Tîva 2006 de fêrma xwe dikin, heywan xwe dikin. Bezê vira rast e nayê dotinê, şîr nade lê salê du pela dizê. Kara wî baş e, rind e. Erdî wî mezin e. Gayî wî heye, debra wî heye. Gelek kar e. Wekî bixeftî ser tu karê bivînî, wekî nexeftî karê navînî. Eva peza min aniye ji Ermenistanê. Eva peza ji wira hatiye. Min wira sortayî wira aniye hatiye gihastinê. Pezne gelekî goşt in, pezne goştê wî ji xaş e. Esa ji bira heyvên dêwê ji xwe dikim, çêleka ji xwe dikim. Çêlek min jê pêcane min xwe hebne wira. Em î Kurd in. Xeberdana me kurmancî ye. Dînê me dînê êzdî ye, dînê misilmantiyê ye, dînê katolîkan e, çi ye, xirîstiyanî nin. Lê em yek in, xûna me ye, xûna me yek e. Xûn nabe av da gelê xwişk-bira.